Qelenê xebat û niştimanî û kurdperweriyê di welatekî ne azad de ji demokrasiyê şuştî pir giran e. Tevlî hemû hewlên xwedî û malbata xebatkarekî kurd ji Kurdistana Sûriyê ji bo naskirina cih û çarenivîsa wî lê hemî hewlên wan bi ser neketin. Tevlî ku şeş sal li ser revandina wî ji aliyê PD ve derbas bûn lê hîn jî PD revandina wî înkar dike. Şeş sal li ser revandina Ehmed Sîdo, endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji aliyê PD ve derbas dibin, hîn jî çarenivîsa wî ne diyar e û tu agahî ser tune ne. Di dehê meha nihan de ji sala 2013 an grûpeke çekdar ser bi PD ve girte bi ser mala xebatkarê Kurd Ehmed Sîdo lê taxa Şêx Meqsûd ku piraniya pêkhateyên wê Kurd in li bajarê Helebê li Sûriyê berev cihekî nediyar ve bir û revandin. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê gelek caran daxwaza serbestberdana hemî girtiyên Kurd li PD kiriye, bi taybet di rêkeftinên Hewlêr yek, du, Duhok de ku bi serpiştiya Serok Mesûd Barzanî birêve çûn. Wekû şert û merc li pêş her hewleke nîzîkbûnê navbera ENKSê û TEV-DEMê de ew dose tê vekirin û pêşkêşkirin. Beriya niha lîsteya revandî û girtiyên Kurd ji çalakvan, siyasetmedar, serkirdeyên ENKSê û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye wek Behzad Dursin, endamê Polîtbîroa PDKSê û Nîdal Osman ku li gel bû, Îdrîs Elo, endamê Encûmena Herêmî ya PDKSê, Nîdal Osman, Fayîz Mihemed Mutî Silêman, endamên Encûmenên Şax û Xwecihî yên PDKSê, her wiha Fuad Brahîm, çalakvan Emîr Hamid, Cemîl Omer Ebû Adil, Serokê Hêzên Kombenda Demokrat, radestî rêxistinên mafê mirovan welatên zîlhêz kirine, daxwaza serbestberdana wan kiriye û hîn di daxwaza xwe de rişde û berdewam e. Lê PD hebûna wan girtiyan li ba xwe red û înkar dike, wekû serkirdeyê PD Aldar Xelîl beriya demekê ragihand. Xebatkar Ehmed Sîdo ji gundê Hosê yê navçeya Mobata Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye, endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ye.